Li Tirkiye zektên li ser çapemeniyê herdem hene. Lê belê di rewşa awarte de zektên li ser çapemeniyê zêde bûne. Li gorî daneyên Sendikaya Rojnamevanên Tirkiyê 143 rojnamevan û xebatkarên çapemeniyê digirtîgehê de ne. Di nav 143 rojnamevan û xebatkarên medyayê de hejmara rojnamevanên mehkûmkirî tenê 17 ne. Cibilî vê yekê bi biryarnameyên desthilata kanûnê gelek saziyên televîzyon û rojnameyan jî hatin girtin. Dîsa gelek malperên nûçeyan an hatin asteng kirin, an jî bi temamî hatin girtin. Sekreterê Sendikaya Rojnamevanên Tirkiye Mustafa Kuleli got: Li Tirkiye piştî rewşa awarte li ser çapemeniyê zêdetir zextên kirin. Girtina dirêj a rojnamegeran jî tê wateya cezayê. Sûcên li dijî rojnamevanan tên gotin, sûcên wekî hewildana ji holerakirina destûra bingehîn, hevkariya birêxistinên çekdariyên Minav Partiya Karkerên Kurdistan PKK ji hene. Nûçeyhana Jin Nivsî Evrim Kepenek jî li ser van îdian dibêje ku Dema ku em li îdianameyên rojnamegeran de nêrin, tiştê wekî sûç tê dîtin, hemû nûçeyên hevalê me ne. Mustafa Kuleli jî li ser girtina rojnamevanan wiha anî ziman. Rojnamevanên girtî yên li Tirkiyeyê li Ewropa mijareke gelek giring e. Bi taybetî sansur û zextên Erdogan yên li ser çapemeniyê mijare germ e. Herî dawî jî di çerçeveya rewşa awarte de bi biryarnameyekî desthilata kanûnê sê rojname û televîzyonek jî hatin girtin. Piştî Tirkiye derbasî sîstema hikûmeta serokatiyê bû, rêveberiya giştiya çapemenî û agahdarî jî hate girtin. Dayîna kartên çapemeniyê ji di nav de hemû erkên vê saziyê dewrî navenda ragihandina serokkomarî bû. Li ser girtina rêveberiya giştiya çapemenî û agahdariyê jî Kuleli wiha anî ziman. Erdogan rejiminin gazetecileri ve gazeteci... Nezîbûna Erdogan li hember rojnamevanan eşkere ye. Ji ber vê yekê ji hêla rêxistinên çapemeniyê ve gav avêtinek pêwîst e. Îro jî li Stenbolê doza noçegihana Etha Havacoştan û editora Etha İsminas Temel bi îdiaya endamê rêxistinê ne heye. Nûçeyhan Kepenek li ser dozên rojnamegeran wiha xaftina xwe dawî kir. Biz bütün kamuoyunu, herkes... Em hemû kesî davetî dozên rojnamevanan dikin, ji ber ku girtina rojnamevanan mafê nûçe standina gel jî tê asteng kirin. Men Botanî, Dengê Amerîka, Stenbol.